راستیش خو امجی لسر و مجاری راوستن جبر کو یک جوان مجاری نها گرینگترین یا بتهبته لترکیه جی اف مجاره گلو اف هپیمانیا اتا و پشکریا کب کرا yani Sinan Ogan yani بتهبته المجارتنا ده نزدیک 2,800,000 دنگ ورگرته بون و هر واحد گل وی که جسدی 5.2 جی دنگین وی همون لی اف دنگین وی چقدر دنگین مایندن اف یک یا جی نقاشه بو لين جنها و يارستي بريا كو بريا خوج راجينا لاسطنبول وبقشتي دنوا السياسة تركيا دجي سرنا بكدن هيكو هاتيا روجافي يعني د 28 جولان ده عباس اگر کو رجب طيب اردوغان بسرنك و هنگي و گرينجا دنگي كردان دركه و پیش طبي امي بيجي پرسيا كلي ده همان دمه ده امي قالو اف يك و قالو كليشتارولو نواز بك انك يعني غاوا يقالي كرنا بتهبتی سینان اوگان لگل میوان خواه مصطفی کمال اردمول کویک جوان بتهبتی پسپور سیاست نافخو و هر واحد درve Mustafa Bey hoş geldiniz öncelikle. Az önce beraber izledik Sinan o anı. Açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Cumhurbaşkanı پشتوانی رجب طیب اردوغان که هون وی که چوا دنرخینن ایلانا وی که کر اف کارگریه دکل سرحل بجارتنا و داویجی Kemal Kılıçdaroğlu oğlu carekidin zayıftır dibi. Nerina min de bandoreke mezin neke ji xwe sedî pênc dengê xwe ev jî dengên nerazî bûnê ne ew kesên ku helwest hemberî AK Partî girtine ew dengin taybet de mijara penaberan de lê eva çiqas kesên ku dijî AK Partî derketine ev ittifaq dijî penaberan helwest girt û lê mixabin siyaseta Tirkiye bê pîvan e bê prensîb e Sinan Ogan weket û dizanî pêşî qonaxeyekem ya hilbijartinê di nava axiran de gelek rexne li Erdogan dikir û her wiha rexneyekî mezin li desalatê dikir û dema de het jî car car weke em dibînin gelek xal destnîşan dikirin çawa ev gehişt vê encamê babetê millet çi ye yan mijara penaberan e lê hinceta namzetbûna wî ew bû netewperest bû dijî penaberan bû digot Erdogan nezêde netewperest e taybet di mijara penaberan de bû namzet lê li gel van hemiyan niha dijî wî tev digere eger piraniya civakê niha xwe netewperest dibîne dijî Erdogan gotibû min pirsa netewperestî girtiye bin piyê xwe em ê penaberan bigirin ev lê aliyên ku dijî vê desalatê derketin niha ew namzet her tiştî da alî û piştevaniya hevpeymaniya komarê dike ji ber wê em dibêjin siyaset bê prensîb e Sinan Ogan jî bê prensîb tevgeriye divê em rastî bêjin aliyên rastger helwesta zimanê rastgeran rast e her wiha waye zimanê wan û oldaran zimanê Sinan Ogan û zimanê hevpeymana cumhur ev e Belê 45 sedî rica edin yani bi awayekî ji awayan ku Kemal Kılıçdaroğlu heye çawa de karîgeriya wê ba çawa de rûbirû gelo bandorek li ser Kılıçdaroğlu çê be çê nebe em baş nizanin lê Kılıçdaroğlu jî arasteya xwe guhert ev jî ne tiştekî nû ye çi kir ewin we guhdariya axaftina wî kiriye ten wek netewperestekî tev digere yani tê dîtin ku pêşbirka netewperestan im kesên ku vê baştir bikin tê serkevin Sinan Ogan çiqas xweş dike me dît Belê ew jî perçeyeke ji vê bangşê li dawiyê edalet partî û her wiha ev ro Kemal Kılıçdaroğlu ket ekranê û her wiha gotin em piştevaniya Kemal Kılıçdaroğlu dikin ittifaqata jî divê xalîda ne gelekî zelal rast ew jî ne zelalin ev helwesta Sinan Ogan ya bi xwe ye
او partya Zaferê Serokê wî Ümit Özdağ zêdetir çalake neyarê Kurdan û neyarê penaberan e. Ewî piştevaniyekî ciddî wergirtibû. Ümit Özdağ ez bawer dikim hember vê helwesta Sinan Oğan matmayî bûye. Ev me pêşbînî dikir ku dê ev encam çêbe. Partiya Adaletê zêde bihêz nîne di nava hevpeymana Atayê de. Lê dîsa jî diyar e hevpeymaniyekî Ata nema. Sinan Oğan ev derfetekî ji bo xwe dît û bikaranî. her du bi cêwaz zir dikin û hatê pêşçav Sinan Oğan em dibînin li Twitterê û her wiha li sosyal medyayê bo nimûne evên ku hişyarin di nava Tirkiye evên dibêjin em te Türk alîgirin Sinan Oğan wiha difikirî dibêje babetê milletçî ne babetekê bazarkiriniye ev çawa dikeve pozisyonê Sinan Oğan evên ku deng didin Sinan Oğan ew netewperes ew qas bi prensîban nêzik dibin ez bigumanim eva ne tenê di siyasetmedaran de heye di dengderan de jî nêzîkatiyekî wiha heye kesek ew qas zirav nafikire dibe ku hinek nerazîbûn dijî Sinan Oğan çêbe lê ev rizîbûn dê bandora xwe li dengderan jî bike. Ümit Özdağ dê helwesta wî çibe nayê wateye ku ew zêde xwedî bi prensîbe lê diyar e di nakokî di navbera wan de jî heye. derê berê ez gotinê te dibirim li vê derê nîqaşekî wiha Sinan Oğan projeyek bû ittifaqata projeyek bû li bi awayekî jawayekin ji bo ku HDP û Kurd ji bo ku bikevin hemberî wan û rêgiriyê lê bikin bawayekî ji awayan wiha dihat behs kirin ku ittifaqeke nû bû ket rojevê baweriya min bi wê nîne ji bo dijatiya Kurdan pêwîstî bi projeyekî nîne. Ev eger em ji bo wan bêjin proje wê demê em karin bêjin ew ê dî dostên Kurdan e tiştekî wan nîne. Behsa dijayetiya HDP dijayetiya nûneratiya Kurdan heye. Dijî Kurdan hemû Kurdan dernakevin mes wek mînak dijî Hudaparê dernakevin. Hinek navên dijî hene em behsa wan nekin lê hinek Kurd hene maqbûl tên dîtin pirsgirêk bi wan ra nîne ew ji bo Tirkiyeyê xeteriyê durust nake lê hevpeymaniya Ata bi vê armancê nehatiye damezrandin ji bo dijayetiya Kurdan pêwîstî bi projeyek nîne. Bi awayekê din pirsyar dikim eger rohiyeteke wiha nîne projeyek jî nîne yan jî bazar nehatiye kirin û denge nayên cêwazkirin ji hevdû ji aliyekê din bingehên demokratîkên Kurdan hene weke kimlîka wan e di vê xal de demeke mezin ku desthilat diha vêje behsê wan deng dêran dikin ku deng didin HDP îro Kemal Kılıçdaroğlu li Kurdistan li bajarên Kurdistanê dengên wî dige heftê û pênc sedê û her wiha ev telebên ku hene li hemberî desthilatê çine yan jî çê karîgerî debe ev telebên Kurdan ku hene desthilat çawa hezir lê dike çawa wê bersiva wan bide. Ev pirsekî giring e ev desthilatekî tolhildanê ye taybet ji ber helwesta Kurdan ya alîgiriya Tîfaqa Milletê dibe ku bibe sedemê helwesteke neyînî dibe ku fişar zêde bibin li ser Kurdan
وان بخوا پروسه چارەسەری دەست پێ kirin lê wan bixwe bi dawî kir niha Erdogan serokekî pir bihêze ev sîstema serokayetî pir bihêze tu giringiya parlamentoyê niha nemaye ji ber vê yekê dibe ku li ser Kurdan fişar zêde bibin ji xwe wî jî temaşe dikin dibêje Kurd ji xwe gihîştine hemû mafên xwe û her tim behsa TRT Kurdî dike dibêje êdî bes e dixwaze Kurd vê bes bibînin ji bo xwe dibe ku ev helwesa xwe tuntir bike û ev eger heye دەست اقتناکەوەها هەیە ئەگەر تەماشای جاپێ بکن وەکەی اتفاقە ملت کەمال کلژدارۆغڵۆ گوت کۆ کەمال کلژدارۆغڵۆ دەمادا خوازە ڕەوشەمبی ئیران دکەوە هەروەها گوتنە دەربارەی تەرۆریستان دکە دەبێژە vê dikin ev dengên ku ji Kurdan wergirtine li bîst û Gulanê Kurd dilên wan neşikestine careke din reaksiyona wan nabe eger ez Kurd bim ez ê bişkim her tim behsa terorê dikin behsa hin mafan kirin lê her tim dibêjin piştevaniya terorê dikin ez ê nerazî bim ez eşkere dijî derkevim lê dîsa jî hêviya min ev e di gelê Kurd da asta siyasîbûnê gelek bilind e ev bijartin bi zanebûnê nake bi daxwaza xwe nake xwedî ezmûneke mezin e dibe ku ev gotinên Kılıçdaroğlu niha neke pirsgirêkekî mezin û neke baştirê jî dibe heta 28 Gulanê guhertin çêbe çê nebe lê em dibe ev rêjeya dengên Kılıçdaroğlu bêparastin û dibêjim coğrafya Kurda jî vê dibîne eger bi kurtasî bersiva me bide Partiya Çapa kesk enek şikestin anî divê vê baş binirxîne ez ji derdora ez ji derdora xwe jî bêjim ez çepgirekî me sosyalîstim pîvanên min eşkere ne li wê derê hinek partiyên sosyalîst hebûn lê hinek kes hebûn ku nerazîbûn durust kir ji wê aliyê divê partiya karkerên Tirkiye biçûk neyê dîtin ew wan lîsta xwe cuda çêkirin ziyanekî ciddî dan partiya Çapa kes divê aliyên çep jî dersekî ciddî jê derxin partiya Çapa kes qasê HDP bihêz nîne lê dîsa jî baş e gelek spasiye dikim berez Mustafa ji bo ku li gel me Mustafa Kemal Erdemol bi taybetî ew jî yek ji şarazayê siyaseta navxwe ya derve ye ew jî dibêje di serdema nû de eger ew yekê ku Erdogan şêwaza xwe tundtir bike û her wiha şêwaza niha ya Kemal Kılıçdaroğlu jî xeternak dibîne mesela di vê serdemê de yanî diwarê bi taybetî ew ê de metirsî hene ku Kurd ji ber vê şêwaza Kemal Kılıçdaroğlu dibe ku aciz bin di 28 Gulanê de dibe ku neçin ser sindoqan jî yanî niha rîskeke wiha ye li aliyekî Sinan o an piştgiriya Erdogan gel aliyê din Kemal Kılıçdaroğlu hewlê dengên xwe bilind bike lê belê ew rîsk heye bi şêwaza ku kartîne dibe ku dilê Kurdan jî bişkîne